Le heremên Rojhilatê Kurdistanê yên li nêzî sînorê Başûrê Kurdistanê. Di heyama operasyonên pêşmergeyên Partiya Demokratîk Kurdistan beşê Îranê li dijî pasedarên Îranî de. Îro hin berpirsên pedeke Îran ragihandin. Ku artêşa Îranê amadekariyên xwe dike ku operasyoneke leşkerî berfireh li dijî xalên pêşmergeyên wan. Li navçeya ku Sencek ya ku 7 kilometr dikeve Rojhilatî parêzgeha Hewlêrê de dest pê bikin. U avyek devaki bersive li ser erişin dawi yen peşmergeyin pedeke İran li dijî pasedaran be. Her usa li gori hinjederin leşkeri yen pedeke İran ku artışa İran'e amedekariyin xoa be dawi kiriye. U heze kemezin ji leşkerin xoa tevi çeken giran kom kiriye. Da ku erişeke berfireh li dijî xalin partiyawan li bajare ku esenceke ku dikeve navvera parizgehin Hewlêr, Silêmaniye u Kerkûkê de dest pê bike. Haman jêderan diyar kirin ku Herêma Kurdistanê û Partiya Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistan yeneke cîhayê wê ji vê tevgera leşkerî heye. U da nezanîn ku yeneke hişyarî li ser êrişên Îranî daye nexweşxaneyên bajarê ku Sencekê. Ku amedehiyên xwe bikin û tê zanîn ku bajarê ku Sencek di nav sînorê desthilatdariya yenekê de ye. Hêjaya gotinê ye ku hukûmeta Herêma Kurdistanê beriya niha hişyar dabû Îran û Tirkiye ku topbarana xwe bi ser navçeyên sînorî ve yên di hindirî sînorê herêmê de bidin rawestandin. Lê piştî amedehiyên artêşa Îranê bo destpêkirina êrişeke berfireh li dijî xalên pedeke Îran li nav sînorê Başûrê Kurdistanê. Hinalî dibêjin ku texmîn heye pirsgirêke nû di navvera desthilatdariya herêmê û hukûmeta Tehranê de çê bibin. Bi taybetî jî piştî ku di hefteya borî de pasedarên Îranê hin gundên navçeya Omran û Sîdkanê yên bi ser Hewlêrê ve topbaran kirin.